Kek Neşe te behsa amadekariyan kiriye ji bo pêkanîna şandê ji bo Şamê, biçin Şamê ya ENKSê. Hûn ê şêwiriyê bi kîjan aliyan re bikin beriya hûn biçin? Bêguman şêwirdariya me bi her terefekî ku îro roj şerekateke siyasî ku me peve girêdê. Ev aya ku gotî yê şera yekem ewil îro roj wekî Encûmena Niştîmanî Kurdî hûn tev jî dizanin ku ji gelek pêkhatiye hem wek gotî ji kesên serbixwe hem jî wek gotî ji xorta û jina û her wiha jî partiyên siyasî yê ku xwe di nav de dibînê. Ji dervey wê terefê dî ê siyasî ku ew şirîkatiya ku me pê vekitinê wekî kek Mezlûm û her wiha û kesayetiyên dî lê ji Lê bi nisbet ji me re bêguman dê biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî li ba Encûmena Niştîmanî Kurd e. Biryara sereke ew didê li ser vê pirsa. Hinakê min amaje jî pê kir, min got, yekem tişt divê em bi goman li vê mesela hinakê bimêzînin, em ne piçek û şubhet li ba bimêzînin. Yanî her terefekî siyasî eger çû hevdîtinekî siyasî kir ji bo pirsa xelkê xwe bê mana we gotî mana du diçê pirsa xwe arzan teslîmî xelkekî dî dikê. Na ê me ji destpêkê de ta roja îro me xwedîtiye berpirs di ber pirsa miletê xwe de bo wê jî dibêjim çûna me yî Şamê wê ne li ser ne alternatîvê ji bo şandê jî hem jî we gotî wê ne Bi wî rengê ku lê tê nîşan nav û nîşankirin bê gotî bi rengekî jî. Şandên Hesedê jî diçin Şamê. Mezlûm Ebdî jî ez nizanim ka niha li Şamê ye? Agahiyên te hene? Na, vegeraye. A, vegeraye. Binê, wexta ew diçe Şamê û tê şêwiriyê bi we re dike, hûn bi hev re diaxivin, ma çê dibe meselen ew ji milekî li aliyê xwe bi tenê biçin Şamê, hûn jî li milê din, yan jî mijarên we wek hev in? Temamkerên hevdû ne. Yek ji kêşeyên sereke heta roja îro ku Şam jî bi rastî jî bi wî şêwayê ha danûstandinê dike. Yanî Şam heta niha danûstandinekî li ser astekî serbazî tenê dike. Bi wê jî ez dibêjim gerek Xesadê ji vê mesela neke rehnekî jîr û şiyar be. Pirsa me di Sûriye bi giştî de ne pirsekî serbazî ye. Pirsekî siyasî ye, pirsa miletekî ye li ser xaka xwe yê dîrokî ye. Bo wê jî tê xwestin ku îro roj ew şanda ku hatiye pejirandin di 26 ê Nîsanê de ew here lê eger hat û nebû ne mana wê ye mirov deriyê xwe li xwe bigire û ti danûstandinê siyasî bi kesekî dî re neke. Divê îro em berpêdehfdanekî bikin li ku em dikaribin ji Şamê re bi rastî jî diyalogekî vekin ew diyaloga ku bikeve bin xizmeta xelk û xaka me de bi Bi taybet de û her wiha ew gotî bikeve bin xizmeta Sûriya giştî de avakirina Sûriyekî nû li ser bingehekî rasteqêne. Li ser wê jî ez dibêjim çûna me di Şamê de jî ew danûstandinên ku gotî anha kek Mezlûm jî li wir dike wê divê nebe dîl bin ji tevgera siyasî a ku îro roj ew berpirs e di ber çareseriya pirsgirêka Kurda de di hundirê Sûriya giştî de. Yanî di nava aliyên siyasî de wexta ku behs tê kirin, rêkeftin li ser filanê hatiye kirin, bi vî awayî dibe, ma ji we hatiye xwestin ka hûn jî nerîna xwe bidin? Li ser çi? Mebest pê Li ser vê yekê meselen rêkeftin bête kirin ka hêz tevlî hev bibin û rêveberiya Şamê bikare hêzên xwe bişîne navendên bajaran, Li ser vê yekê pirsa we hatiye kirin, nerîna we hatiye wergirtin? Heqîqet agahiyên ew agahiyên ku tên ji me, her agahiyên ku kek Mazlûm cacana piştî danûstandinên ku li Şamê çêdibe, ew agahiya hinakê bi şêweyekî zelal hinekî bo Encûmena Niştîmanî Kurdî ya jî gotî Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî tê pêşkêşkirin. Lê ji me were xwestin ka ew gotî ev leşkerê ya ji ev serbazên ku heyî ji her du terefa ka bi çi şêweyî bê bi çi rengî bê na. Lê hin nakokîn we gotî li ser wê em agahdar in. Divê carna li vir li dera haneke hem di riya hikûmetê re û peywendiyên ku hene û hem riya we gotî aliyê têkildar re bi taybet wekî kurdî. Lê em wekî Encûmena Niştîmanî Kurdî em tarefekî siyasî ne tenê di aliyê pirsa siyasî de û xwestek û daxwazên Kurda ê siyasî di hundirê Sûriye de em li ser wê Kek tekez Neşet dikin ku nerîna we çi ye? îro Divê rêkeftin çawa bê ji bo navçeyên Kurdî? Kek Dildar, rêkeftin di baweriya me de diyar e ji her kesekî re. Ew rêkeftina ku 26 ê Nîsanê çêbûye ya jî ew hevdît ew dîtina me, nêrînên me yê siyasî, bîr û boçûnên me yê siyasî ê ku hene, em wê tekez dikin li ser wê nake ji ber piraniyên miletê Kurd îro roj her kesekî piştevaniya wê kiriye. Dîtina me bo Sûriye bi giştî çawa ye? Dîtina me bo pirsa miletê Kurd çawa ye? Îro roj em hez dikin ku Sûriyek ava bibe, her kesek mafê xwe tê dibîne Sûriyekî nenavendî. Ew Sûriya ku em ji ber de xebat kiriye ku em bibînin Sûriyekî berçav, Sûriyeke demokrat. Li ser wê ev ya bi nisbet Sûriye re lê ê me bi nisbet ji me re. Yanî îtîrafekî dimnî bi pirsa miletê Kurd, îtîrafekî dimnî bi heqê miletê Kurd, îtîrafekî dimnî bi hebûna miletê Kurd di destûra Sûrî de. Ême me pêşwazîkî baş li wê mersûma sêzdeha kir ewa ku hatiye destnîşankirin bi Serok Komar re. Lê ewaya tenê têrê nake. Bi nisbet ji me re ewaya mersûm e bi karê bi mersûmekê herê. Lê a baştir ew e ku ew mersûmê hanakê bi şêwayekî berfereh, Bi têkilîna berfereh tevlî dest û di destûrê de tesbît bibin, Ereb dibêjin mewad ma fewqe destûr, ne hikûmetek herê dikaribê vê destûra hanakê yanî ji bo gotî vê levkirina hanakê bi guhertin bide yekî dî werê. Li ser wê jî em tekez dikin ku îro levkirinekî siyasî hebe ku Kurd mafê xwe di Sûriya pêşerojê de bînin tewsîq bibe di destûra pêşerojê de û ew destûra hanakê bibe destûrekî bingihîn ku bi nisbet Sûrî hemî xwe tê de bibînin. Gelek gelek spas Kek Neşe Zaza, Serokê Encûmena Xwecihî ya Enekesê tu bûy mêvanê me.